Baş temaşevanên Çarpel Medya, îro jî em ê sohbetekî bi hevûdû re bigûrînin. Ez ser navê malbata Çarpel Medya silavê xwe û pêşkêşê we hemî temaşevanên birûmet dikim. Ez hêvîdar im dema we xweş be, pêşeroja we tev da geş be. Û her wiha îro em dizanin navneteweyî we roja dayika ye. Ez li ser navê malbata Çarpel Medya dayikên têkoşîna azadî û serxwebûna Kurd û Kurdistanê ji dil û can ve pîroz dikim. Hêvîdar im tu wextî girî û dilêşî di dilên dayikên Kurd û Kurdistanê û tevaya cîhanê de nemîne. Ez roja dayika li hemî dayikên cîhanê pîroz dikim. Nezîr silavekî li temaşevanên me bike û em bername xwe dest pê bikin. Silav ji bo hem xebatkarê Çarpel Medya hem jî ji bo temaşevanên hêja. Wek kak Baran jî got îro roja dayika yên. Ez bi xwe Dayikên yanî bi dayikên ku welatperwerên Kurd anîne wicûdê û û çêkirine û û em bêjin ê Kurd bi teybetî ez roja wan pîroz dikim. Bêguman roja dayikên cîhanê jî bi wê re em pîroz bikin. Gelek temaşevanan vê hefta ku em tê de ne tabî li cem rojên wiha ku belkî ji dervayê çanda kurdî hatibin ketibin belav bûn li cîhanê derbasê çanda me jî bûbin roja dayika ye, roja hezkiriya ye, roja bava ye, roja yani tiştê wer têne ew kirinê wek cîhanê her kes pîroz dike em jî normal wek çandî ew ê dişopînin dixebitînin. Li vê heftê di bûyerên diltezînê jî wek dîrokî lazim em bînin bîra xwe. Yek jê em zanin Sykes-Picot ev lihevkirina navnetewî ku ew jî bû egerê perçekirina Kurdistanê 1916 de ew ê vê heftê meha yanî şeşê mehê û her wiha Ev ewka tecrîtê a 1932 a jî ku tehcîr dibêjin ya tehcîr ku Kurdan ji bi eşîrtî û bi malbatî û ew ê ji şûna xwe rakirin ji Kurdistanê û kesên ku asîmîle kirine hanîn li deverên Kurdistanê bi cî kirin ji bo asîmîlasyon û pişaftina miletê Kurd, rakirina ji ortê rakirina miletê Kurd. Bêguman tiştekî taybet ê Tirka heye ku berê kiryarê xwe dikin, dikujin, dipelçiqînin, paşê li gorê wê çerçewakî wek ew ê datînin. Ê tehcîrê jî wiha ye. Yan tehcîr 32 de qanûna wê derket, lê tehcîr ne ku 32 de dest pê kir, di 1914 wan de dest pê kir. Yan dema şera şerê dinyayê ê yekemîn û piştî şerê dinyayê yekemîn di wê navberê de yan bi tevayî dest pê kir, lê 32 de wek qanûn bi cî anîn. Yanî ew jî Dîrokekî me ya diltezînê mixabin vê bihara xweş de ew tiştê diltezîn jî tên bîra me. Servana çend gotin ez bêjim te got yanî dîroka Tirk dîrokekî a fermî yanî bi maneya çi yê dîroka fermî wexta ku me re dibêjin yanî ji xwe re çawa dilê wan xwestine wiha nivîsîne dîrokekî wiha ye. Derew tê pirin, tohmet tê pirin, bê exlaqî tê pir, înkar e. Yanî dîroka fermî di esasê xwe de dîrokekî çêkirî ye, dîrokekî li ser bingeha derewa hatiye avakirin. Dîroka Tirk ev e, dîrokekî wiha ye. Îjarê tehcîr hema piştî qetlîam û jenosîda Ermeniyan di 1916 de vegeriyan ser Kurda bi navê ku cihê ku Ermenî û şer û nizanim ê wan û Rûsa lê çêdibûn bi wî navê ku Kurda diparêzin, Kurda ji wir derxistin, ew jî bi xwe qebhetekî gelekî mezin e. Tu nikarî Kurda biparêzî, tu Kurda ji wir derdixî, ji cihê wan dike û dibe Anatoliyê cihê ku lê bi cî dibin jî dibe 5% zêdetir nebin û vana tu carî divê ew derfet ji wan neyê girtin ku nedin wan ku ew vegerin ser cihê xwe, ser malên xwe yanî. Vê tehcîra bi a me ew jî jenosîdek e, jenosîda piştî qetlîama jenosîda Ermeniyan, jenosîda Kurda dest pê kiriye di 1916 de. Hinek dibên 700,000, hinek dibên 600,000, lê ji 500,000î kêmtir nebûye ku Kurd di nava wê tehcîrê de têk çûne. Ev bi xwe jî yanî jenosîd e û bi armancekê bi destê dewletê, bi destê hêzên dewletê pêk hatiye. Ev yanî em hema ji niha dibêjin ku em vê rojê, vê helwestê, vê pêvajoyê şermezar dikin û divê Kurd bi her awayî ev êya derxin pêş, divê hesab ji dewletê bê xwestin, yanî hem ji bo Ermeniyan, hem ji bo Asûriyan, hem ji bo Rûman, hem ji bo Kurdan. Mutlaqa divê dewlet heger di pêvajoyekî îro behsa demokrasî dikin, demokrasî çi yî, ne çi yî, wê çi bibe em nizanin. Berî her tiştî divê dewlet mafê lêborînê ji van mileta, ji van, ji vê xelkî bixwaze. Tiştê ku anîne bo belatê anîne serê van miletan, tarîx, dîrok, însaniyet qebûl nake yanî. Berî her tiştî divê vêya bike. Niha ev şerên vê dawiyê ku çêbû, yanî tehcîra ne a kevin, lê ev jî tehcîrekî bû. Bi milyona însan jî warê xwe gund û ewa rakirin. Belkî tehcîra herî mezin bû. Tehcîrekî ji wê demê belkî xirabtir bû. Yanî gund xira kirin, dora bi hezara gund xira kirin û bi milyonan Kurd ji cî warê xwe bûn. Ew kesê ku ji cî warê xwe bûn, yanî piraniya wan nezivirîn gunda, ê ku zivirîn jî bi demkî zivirîn, yanî demografiya Kurdistanê guherandin, xira kirin. Her wiha divê ew ê de vê heftê bûyera ku rojevê piranî ew dike, ev mesela şerên PKK ku heya niha di rojeva Kurdistanê û a Tirkiyê tev dabû. Ev demajoya ku dest pê kir ji meha daha vir da, lê eslê xwe beriya wî da dest pê kiribû. Xwanê hefta çûyî ku ha yani vê hefta çûyî aliyê PKK ve hat diyarkirin ku kongra xwe bi hawakî bêdeng, bi hawakî veşartî bêdeng di 5 û 7 mehê de, ê vê mehê de pêk anîne û di wê xwanê ye ku diyar e ku bi hawakî serokê PKK Abdullah Öcalan beşdar biye. Yani bi telefonê be, bi vîdeoyê be, bi çi be wer navê de hatin diyarkirin, yani nehat zelalkirinê lê wer hat diyarkirin ku beşdarê kongrê biye û kongrê li gorê biryarê Abdullah Öcalan encama wê kongra xwe dane. Lê encama kongrê bi fermî nehatiye diyarkirin çi biryar sendin, çawa kirin. Lê tê diyarkirin ku kongre bi du ciya hatiye avakirin û ew encamên wan kongreyana ê her du devera wê bikijin hev du bikin dokumentekê belav bikin. Lê diyar e ku aliyê dewletê jî diyar dikin, aliyê derdora PKK jî diyar dikin. Xwanê çek deynin û PKK belav bikin. Yani PKK belav kirin nayê wê wateya ku PKK nemîne, wê bi hawê din ya birêxistin bikin. Ev wer xwanê ye. Lê li ser vê dengvedanê balkêş e. Mesela aliyê hikûmetê bêguman bi kêfxweşî dibêjin teror namîne û Tirkiyekî bê teror û filan û bêvan. Yani ji wê gotina xwe ew nakin. Û aliyê derdora PKK û ewa wê jî hêviyekî ew ê dikin binî de tişt heye û bazar heye û danûsendin heye û nizanim çi heye. Di wî warê de şîrove tên kirinê. Lê eslê xwe ev şîrovana lihevkirina ew ê ye. Yani çek çawa bê danîn, ev însanê Kurd çane çawa dakevin, ev însanên ku Wê çekê xwe deynin wê li ku bicî bibin ji ber ku bi hezaran însan in yan ne yek û du do wiha demajoyekî ne û qesa sivik e jî yanê bûyerekî girîng e û beriya wê dîsa serokwezîrê Iraqê çû Tirkiyê çû Enqerê bi rayedarên Tirkiyê re li he yanî hevpeyvîn çêkirin û piştî wî ev biryara ew ê jî eşker hat eşkera kirin yani ji ber ku belavbûniya PKK çekdarîna wê qasê ku Tirkiye têkildar e ew qasa Iraq jî têkildar e. Ji ber ku çekdar piranî li sînorê Kurdistana Başûr in û ew jî warê resmî dewleta Iraqê ye. Eger dakevin ji çiya jî dewleta Iraqê û Herêma Kurdistanê têkildar e bi vî îşî ve. Ev jî dema coyekî bi serê xwe ye. Şirovekê bi serê xwe ye. Lê li vê navberê de evekî çêbû min do jî anê ziman de menkî Kurdê min ê rojhilat metirsiyekî wan a din ê di vê demajoyê de heye. Dibêjin ne mimkûn e Îran bêle ku pejak xwe belav bike. Yanî ew jî hêzekî çekdarê ew ye. Ji aliyê PKK û Îranê hevbeşî ve xwaniye ku hatiye amadekirin. Gelek cara şer û pevçûnê bi Kurdên wê derê re dikirin. Yani çawa PKK vir da wê da êrîşê hemî rêxistin û ew ê Kurda dikirin wê derê jî peşa ku eynî tiştî dike. Yani di wî warê de metirsiyek heye. Evana dibêjin dibe ku ew çek û ew ê ya jî hêzê ku nikaribin ew bikin nexwazin çek deynin derbasê nava pejakê bibin ev jî Talûkekî mezin e li pêşiya Tevgera Kurdistana Rojhilat. Di van wara de yanî şîrovê cûr bi cûr hene. Di vî warê de nizanim lênêrên te çi ne Nezîr? Kak Baran yanî ma wê nerînê min te tabî ji ê te ne cuda in. Te behsa bêdengiyê kir di nava bêdengiyê di kongre hatî çêkirin. Ba min ew Yanî mere divê li ser bifikire. Çawa bêdengî? Çunkî Apo bi telefonê ya jî bi vîdeoyê dî bi çawî bi beşdar bûye. Yanî ne mimkun e ku hayê dewletê jê nebe vana li ku çêkirine. Lê ji Kurda veşartine. Mesela berê dixwestin li Silêmaniyê çêbikin. Xuya ye ji ber tehdîta Îranê ne ku tehdîta Tirkî, tehdîta Îranê vana nexwestine li wê derê çêbikin. Yanî di paş vê pêvajoyê de gelek destên qirêj henin û destêwerdanekî rasterast nava tevgera Kurdistanî de ye. Ev van destên qirêj bêguman ew di hinek beyana de tên eşkerekirin. Mesela tê gotin ku dibêjin ji Selçûqiya heta îro biratiya Kurd û Tirka wê hînê geştir bibe. Bi vê pêvajoyê wê geştir bibe. Yek jê yanî ji Selçûqiya heta îro biratiya Kurd û Tirka tu carî çênebûye û ev biratiya ku ew behs dikin biratiya koletî û biratiya dest dagîrkerî yanî tu tiştekî din ê tê tune ye. Û Selçûqî jî temamîle wek Selçûqî wek desthilatdarekî wek împaratoriyekî Selçûqiya temamîle bi Tirka jî îzahkirin ew bi xwe tehrîbkirina dîrokê ye yanî ew bi xwe jî ne rast e. A dinê pir vekirî tê gotin dibên ku ev pirsgirêk ne pirsgirêka Kurdayî çareseriya pirsgirêka Kurd e, çareserî ji bo avakirina komara demokratîk e. Ê li vê derê fikirek derdikeve holê. Baş e, bira komara demokratîk çêbive em nedijin yanî komara demokratîk çi ye ne çi ye ew jî cihê minaqeşeyê ye lê bira çêbive. Ê baş e komara demokratîk ku hûn behs dikin dervî çareseriya pirsgirêka Kurd çawa dikare bibe demokratîk? Çawa dagirker bêyî ku ji dagirkeriyê xwe azad bike çawa dikare bibe demokrat? Yanî vana pirsgirêkên di pêş de nin. Vana pirsgirêkên bêbersîv in îro ku li Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê li her çar perçeyên Kurdistanê dibe. Lê ew xeteriya ku te behs kir a Rojhilatê Kurdistanê bi a me gelekî balkêş e û pêwîst e pêvajoyekî wek a beşên din li Rojhilatê Kurdistanê pêk neyê. Divê Kurd her çar perçên Kurdistanê, welatperwer neteweperwerên Kurd alîkarî hêzên neteweper ê Rojhilatê Kurdistanê bikin ku di vê pêvejoya ku heger derfetik derkeve Kurd ne wek ciyê dinê derfetê bidin ew hevkarên dagîrkera ba. Jixwe avakirina PJAK'ê yanî pir vekirî ye ku bi destê dewletê hatiye avakirin û ê dixwazin pêvajoyekî din ê li wê derê bi awayekî bi destê dewletê bi rê ve bibin. Jixwe Îran tu carî ne berê û ne jî nuha nexwestiye ku vana çek dînin û ji wan re bûna asteng nahêle çek dînin yanî. Pir vekirî vê ya. Îjarê Tirkî dibêje Amerîka û nizanim Îsraîl û dibin û tînin û dicin wek benîşt di devê xwe de nabêjin Îran vî tiştî dike. Lê bi a min wê di navbêna Îranê û Tirkî de jî ew ê lihevhatinek pêk bê û wê Tirkî jî qebûl bike ku li wê derê ev alozî di nava tevgera Kurd de pêk were. Niha du tişt heye. Niha yek jê tabî dewleta Tirkiyê piştê heya 1945 wan yek partî bû piştê wî bûn du partî yanî eynî partî bû du beş. Çi edalet û CHP û çi êdirê bi nav û filan navû bêvan navê. Bes îro yanî temsîla her du aliya yek Erdogan dike yek jî CHP dike. Di vê demajoyê de yani li ser mesela çekberdan û PKK û ew ê Erdogan tiştekî dibêje CHP jî tiştekî dibêje balkêş her du jî balkêş in. Yek jî Erdogan dibêje ev 40 sal e ev bombe û ew ê ku agir û ew ê ku ketiye nava dilên dayika û nizanim çi bombekî xistiye binê biratiya Kurd û Tirka a ku heya niha hebû û heya dawiyê jî wê bidome. Yani tê wê vateyê ev şer û pevçûn bisekine wek biratiya me ku beriya 1984 a çi biratiya me û Tirka hebû wê pê wê maneyî. Yani wek ku problemekî pirsgirêkekî me tune bû wê çaxê ev pirsgirêk piştî 84 a çêbiye wê were wê demê. Serokê CHP balkêşiyekî dinê çêdike. Divê em me pirsgirêka Kurda me tu em me înkar nekiriye, em înkar nakin û pirsgirêka Kurda heye û her wextê me gotiye heye. Rast e yani gotinekî rast e CHP her tim gotine heye ji bo wê jî CHP qirkirina Şêx Seîd kir dema Şêx Seîd kir. 27 siya qirkirina Agiriyê û Zîlanê kir û qirkirina Dêrsimê kir bêguman tavê pirsgirêka Kurd heye ku wan qirkirina kir. Yani rast dibêje me tu wextê înkar nekiriye îro jî pirsgirêka Kurd heye. Ev jî balkêş e yani tu niyetekî vana xwanê eşkere ye. Yani heya niha çawa biye polîtîka wan li hemberê ew ê lê belkî li gora rojevê piçekî Yani rengekî rûyekî dinê bidinê lê ev her du alî jî balkêş in. Kak Baran ew li vê der li vê der balkêşiyek heye bi rastî gelekî muhîm e. Anha li Tirkiye kî çê bike kîja desthilatdarî bê kîja partî bibe desthilatdar Bîr û li gor bîr û bawerî û li gor ew struktura ku dewlet hatiye avakirin ku struktura kemalîzmê ye, dê li gor wê tev bigere. Îro CHP jî kemalîst in, AK Partî jî kemalîst e, MHP jî kemalîst in. Yanî dewlet. Bi yekalî kemalîst in. Îcarê di vê kemalîzmê de wek aniha tê gotin çepê kemalîzmê heye, rastê kemalîzmê heye, navbêna kemalîzmê hene vana giş gotinên dervî rastiyê ne. Rastî çi ye? Kemalîzm înkara miletên cuda ye li ser xaka miletên cuda avakirina dewletekî bê miletê bi jenosîda av çêkirina miletekî ye. Miletê Tirk bi vî awî dixwazin çêbikin. Ev pêvajo hînê berdewam e. Hînê miletê Tirk wek miletekî serdemî bê problem nehatiye afirandin. Hînê kuştin û talankirin te jî vê berî çend deqe te fermo kir ku ew jenosîda duwem pêk hatin bi milyonan Kurd ji cê xwe çûn bi hezaran gundê wan wêran bûn. Bi vî awayî jî hînê dixwazin miletê Tirk ava bikin. Yanî hînê jî dewlet di pêvajoya avakirina miletekî de ye. Heta ku Kurda ji ortê ranekin, pirsgirêka Kurd ya çareser bikin ya jî divê Kurda ji ortê rakin ku miletekî wek miletê Tirk ji nûv de bê avakirin. Îcarê tu dixwazi bira misliman bên, tu dixwazi bira terîqet bên, tu dixwazi bira sekûler bên, kî tên ser hukm bira bên, heger di bingehê wê înkarê de bi gişt kemalîst in yanî. Bingehê vê dewletê kemalîzm e. Kî bê wê eynî tiştî bike yanî qet ferq nake. Jenosîd e, kuştin e, talankirin e, dagîrkerî ye, înkar e, dîroka fermî ye. Evana giş bingehê kemalîzmê ne wê berdewam be. Divê mere vana bibînî yanî. Yani niha divê ew ê da merivekî yani bîne bîra temaşevanan ku du xebatên cuda hevbeş tên kirinê li Kurdistana Bakur. Yek jê bi însiyatîfa Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî zordanekî ew bû ku ji aliyê Partiya Welatparêzên Kurdistanê û Partiya Sosyalîst a Kurdistanê û HAK-PAR û Partiya Demokratîk a Kurdistana Bakur xebatekî yani danûstandinekî heye. Em hêvî dikin ku ev danûstandin bigihîje armancekî ku karibin hevkariyekî demdirêj ava bibin. Kar û xebatekî germ nava wan de heye lê encamê wê van rojê pêşiya me de mimkûn e xwanê bibe ku bixebitin dengê miletê Kurd li ser daxwazên demkî be jî dengê miletê Kurd bînin ziman. Daxwazên miletê Kurd bi yekdengî, yekrêzî karibin bînin ziman kar û xebatekî di wî warî de heye û her wiha kar û xebata ew ê jî didome bi germayî ew jî di van demên pêşiya me de dikare têkeve rojevê ji bo partiyekî sîwanî berfire karibe bê avakirin bi hemî alî û pêkhateyên Kurdistanê ve partiyekî wer jî xebatekî pê re heye lê encamê wan tabî Piştê dan û sandin û vê demên pêşiya me de em hêvîdar in eşkera bibin. Lê vê heftehanê xebatekî din ê balkêş hat ragihandin ku di pêşkêşiya dem Partiyê de li Diyarbekirê dora 300 301 avayî û komele û dezgehên cûr bi cûr ku bi nav dikin hatine cem hevûdû li ser navê Yekîtiya Demokratîk ewekî ava kirin. Yanî avayiyekî li dar xistin. Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk. Tabî tê çi maneyê Yekîtiyekî Demokratîk însiyatîfekî çawa? Bê demokratîk nabe. He? Bê demokratîk nabe. Bê demokratîk nabe. Ji demokratîk tabî ew meselekî ne bi avayekî wa ew kirin. Lê encamê wê tabî armanc û hedefê wê wê çawa be çawa nebe çawa Kurda bidin îqnakirinê bidin zelalkirinê ji ber ku em dibînin di vê pirsgirêkê de nava derdora dem Partiyê jî gelek pirs û pirsgirêk hene. Yani serê însana ne zelal e însan li xwe dipirsin ji ber ku tu beyana da tu eva da. Di warê mesela Kurd tu warî de evekî tune, yanî agadariyekî ew ê tune. Tenê dibêjin bin masê de ew ê danûstandin çêbin, ew ê baş be, ew ê xweş be. Di wî warê de jî nezelaliyek heye. Em meriv hêvî dike ku ev yani partiyên Kurdistanî, aliyên Kurdistanî, tevgerên Kurd karibin vê fersenda hanê ew bikin. Yani bînin geşkirinê mesela daxwazên Kurdî, daxwazên vî miletî enendik ê demkî be jî karibe têkeve rojevê bê geşekirin nava milet de û zorê bidin dewleta Tirk jî. Yani divê ew ê de firsend e. Heya niha a teror, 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 teror pêşiya hemî tiştî digire û asteng e. Lê maf û azadê li tu derê dinyayê bi teror û bi bihaneyên wiha ve nayê girêdanê. Eger niyeta însanan tune be ji xwe re li bihana digerin, dewleta Tirk jî heya niha ji xwe re li bihana digere. Yanî ev ê ku xwedê giravê xwe demokrat nîşan didin, pêşketî piçek nîşan didin, her tim li dû bihanê ew ê kirine. Dema behsa Kurda dikin, Kurd teror, Kurd wehşî, Kurd ne li rêzê, Kurd wiha, Kurd wiha. Û ew êrişkarî û hovîtî û xwînrêjiya xwe her domandin ew didomînin. Heya niha jî didomînin. Heya niha jî ne girtin kêm bûne, ne zordarî kêm bûye, ne evekî kêm bûye, her didome. Lê em hêvîdar in tabî Kurd bêtir dengê xwe karibin derxin, bêtir karibin derkevin meydanê, bêtir karibin xwe biparêzin, li ziman û çand û ewa xwe xwedî derkevin. 15 vê mehê ew jî yanî roja ziman e, zimanê dayikê ye. Em hêvîdar in Kurd karibin li xwe û li zimanê xwe xwedî derkevin. Ew jî xebat û çalakiyekî gelek girîng e. Em hêvîdar in ew bikin. Di vê navber de behsa ziman bû, em bibêjin ku li Îstanbulê çalakiyekî Partiya Welatparêzên Kurdistanê çêdibe. Wek roja zimanê Kurdî civînekî vekirî bi civatê re çêbe. Em niha da serkeftin ji wan re jî dixwazin. Di van wara de gotinê te eger ew ê hebin ji ber ku dema me ew dibe min kî ser rewşa Başûrê Rojava bûyer û ew ê wan wa bi kurtayî ew bikin ji ber ku nava Kurda de tiştekî zêde germ tune lê hinkî bûyer hene ku me têkildarê me ne em bînin ziman. Kak Baran bêguman yanî gotinên me re wê hebin lê hinek gotin belkî îro zû bin jî. Lê divê me re bêje yanî berî her tiştî ev însiyatîf ji bo çi pêk hat yanî ev kê vê însiyatîfa girt, kê vêya çêkir, ev hêya gelekî di nava Kurda de bi awayekî eşkere bûyî lê bi awakî din jî hînê sirrî ye. Ev însiyatîfa dewletê ye bêguman. Ev dewlet li gor berjewendiyên xwe vê însiyatîfê girt û vê însiyatîfê jî bê problem heta niha berdewam kiriye. Ev ya xuya ye. Baş e ev pêvajo bi rûxandin weya xwe em bêjin ji ortê rakirina PKK tenê wê ev mesele çareser bibe acaba? Na. Yanî bi a me wê ne PKK bi temamî bê tasfiyekirin û ne jî wê bi temamî çekê xwe dînin û ne jî ew ê ev mesele bi temamî bê çareserkirin. Gelekî pêvejoyekî wê hînê bi alozî wê berdewam bibe. Lê dewlet van tişta hesab kirine ji aliyê xwe. Heta niha jî Ez tê negihiştim ji bo çi dewleta Tirk dixwaze pkk ji ortê rake. Çeka dînin ji bo çi yanî çi menfaeta dewleta Tirk di vêya de heye. Ev gelekî balkêş yek jê ku ditirse Îran vana bi kar bînin çunkî ew dizanin yanî bêtir îro li Kandîlê pkk hêzên pkk ê çekdar bandora Îranê bi awayekî berfireh li ser heye. Heta bêyî Îranê belkî nikaribin pêngavên cidî jî bavêjin. Îro belkî kêm bûye piştî evan bûyerên dawîn li Rojhilata Naverast, bêguman hêza Îranê kêm kiriye lê dîsa jî li ser pkk ew hêza Îranê berdewam e. Duwem, naxwazin ku hêzên navnetewî vê derfetê bidin nav bidin hêzên navnetewî ku karibin. PKK bi awayekî ji xwe re bi kar bînin. Çunkî Rojavayê Kurdistanê ku te jî fermo kir, li wê derê hêzên navnetewî dikarîbûn PYD'ê bi awayekî bînin heya di nava pêvejoyekê de bînin bi encam bikin û bînin astekê. Ew ditirsin ku Qendîl ji vêya bikin. Ji bo vê vêya însiyatîf girtine. Di vê derê de yanî derfet hene bêguman. Wê derfetekê bi xwe re bîne. Ev ê derfeta bi a min îro li Bakurê Kurdistanê nemaze ez dixwazim wê bêjim, li Bakurê Kurdistanê hêzên Kurdistanî, hêzên netewî bersîva vê pêvajoyê nadin. Yek jê tevgerekî berfireh di nava cemahîr de cî girtibe, karibe wek alternatîf derkeve holê, ew tevgera Kurd ji wê ya bêpar e, mixabin. Hevkariyekî cidî di nava hêzên neteweyî de pêk nehatiye. Ev kêmasiyekî berbiçav e û girîng e. Çunkî heger Tu yanî tevgerek bi serê xwe alternatîf tune be, alternatîfa duwem û a sereke di vê derê tê pêşiya me ku di rojevê de divê ew be, hevkariyekî netewî ye. Heger ev hevkariya netewî em nikaribin pêk bînin, wê çaxê em ji alternatîfê bi dûr dikevin. Em bersîva vê pêvajoyê nadin, nikarin bidin bi vî rengî. Loma jî yanî divên hêzên Kurdistanî li xwe verqilin li Bakurê Kurdistanê. Çunkî dewletê êdî civatek çêkirî yê civatekî tenê esilkurd. Ev û weveya jî yanî pkk pir bi zaneyî, pir bi xweşî, pir bi rehetî Dengên ewan kurdên esil esil kurd ê ku bi eslê xwe kurd lê wek hatine asîmîlekirin, mejiyên wan jî nêzîkî mejiyê tirkan in, mejiyê dewletên in ku dixwazin wek hemwelatiyekî azad li Tirkî bijîn. Ewan daxwazên wan ku ê hemwelatiyên azad îro pkk temsîla wê dike û Ji bo pirsgirêka Kurd û Kurdistanê çareseriyekî ne li ba pkk ne li ba dewletê heye. Ev ê derfetê îro divên li Bakurê Kurdistanê bi alîkariya hêzên Kurdistanî yê her çar perça li Bakurê Kurdistanê pêwîst e êdî dengê xwe bilind bikin lê divê di çerçewa hevkariyekî millî de. dengê xwe bilind bikin. Heger vêya nekin wê nikaribin bersîva vê pêvajoyê bidin bi me. Niha xebatekî xebatekî wer heye lê hêdî dimeşe. Yani partiya Yani du xebat esas bi rastî zorê dide lê hêdî dimeşe li gorî pêwîstiyê gav naye avêtinê ev ji ciyê dilgiraniyê. Ew civînek heye civîna a a ku Bawer im kesên destpêka nû dixwazin di hundirê vê mehê de wê civînekî li Amedê pêk bê ba min. Ew ji dora bîstê mehê çêdibe. Ew bîstê mehê çêdibe. Ba me ez li vê derê bêjim ew civîn girîng ez dibînim. Divên hêzên Kurdistanî beşdarî nava vê civînê bibin ku wê bibin ba min. Bi wer bawer im. Li wê derê divê encamek ji vê civînê bikaribe derkeve wek te jî got ew avakirina partiyekî ku statuyê ji Kurdistanê re dixwaze ku karibe ve partiyekî gelêrî ji eşîrên Kurda hetanî bi em bêjin entelektuelê Kurda karibe di nava xwe de bipêçe û bihûne. Îhtiyacekî wiha, pêdiviyekî wiha îro li Bakurê Kurdistanê heye. Di vê civînê de mere karibe bersîva vêya bi rengekî wek pêvajoyekê, wek destpêkekê mere karibe avahiyekê çêbike, wek komîte, wek desthilatdarî tiştekî bê kirin wê baş bibe a min. Hêvî dikim tiştekî wanî derkeve. Ev çunkî pêdiviyekî esasî îro li Bakurê Kurdistanê. Ez zanim civînekî navbena her çar partiyên Kurdistanê de jî piştê ew konferansa ya jî ew ka li Wanê civînekî navbera wan partiya de jî çêbû lê encamê wê. Hê diyar nekirine, ez hêvîdar im encamê wê baş bin ku em karibin gavekî nava rêxistinên Kurdistanê de demkî be jî karekî baş bikin. Hêviya wê ne. Lê niha wexta me berê de teng dibe li hinekî ser rewşa Rojavayê Başûr em rawestin. Em zanin mesela konferansekî navbena hemî pêkhateyên Kurdistanê partî û partiyên Kurdistanê de çêbû. Hem aliyê her du aliya ENKS û partiyên yekîtiyên niştimanî çêbû û tabî dervayê wana jî ew partiyên girseyî hebûn ê dervayê ew ê dora 50 partî hemî beşdarê vê konferansê bûn. Encamê vê konferansê de ew kirin. Yani gotin em gihîştin wê armancê ku li ser navê Kurda yekdeng bin, daxwazên Kurda bi yekdengî bibin ew ê û heyetekî hevbeş çêkin bi Şamê re û dervayê Şamê re bi yek heyetî em karbin têkil deynin. Di vî warî de tabî heya niha Şamê û Tirkiye jî reaksiyonên piçekî xirab nîşan dan. Yani li hember ew ê dijîtiya xwe nîşan dan. Hevdîtinekî taybet di wî warî de heya niha bi Şamê re çênebiye. Tenê di vê navberê de heyetekî Şamê li Dêrezorê bi pe bi ew ê re bi ew desthilatdariya xweserî a wê ew kê re HDS'ê re têkilî danîn ji bo ew ê encamê wê ew li ser ew ê lihevkirinekî ew ê kirine û bendava bendava ê li ser Firatê ku li wê derê piçekî nerazîbûn û ew ê a Tişrînê bendava Tişrînê ew xwaniya lihevakir lihevhatinekî li ser wê pêk hat û aliyê dê da jî ji bo danûstandinên Şamê û ew ê hem mesela ewa heye Mesela xwendin û maxwendinê heye û mesela tiştê dinê de jî danûstandin dikin lê encamê wan zêde nehatin diyarkirin yanî ew ê û encamê wê konferansê jî heyetekî bi çawa çêbû çênebû heya niha nehat diyarkirin yanî aliyên va ez bi xwe li cihekî rast nehatim lê balkêş e vê navberê de şaredariya ew ê Kobanî biryarekî sendin. Biryarekî balkêş sendin. Yanî heya niha nesendibûn bes niha sendin ku çiqasa lewhe nivsandinên li ser rêya û li ser dikana li ser avayiya hebin lazim e kurdiya wan jî bê nivsandinê. Du meh wext dane. Gavekî baş e. Gavekî baş e, em hêvî dikin li bajarên din ê ku nişteciyê Kurd hene ya jî Kurdistan e, ji ber ku hinekî Kurd hene ne li nişteciyên Kurdistanê ne jî li deverê dervayê ew ê jî hene. Bibe biryarekî gelemperî bê rûniştandin ew jî pêngavekî baş e. Aliyê din ê di rojevê de ew ê hebû, mesela Durziya ji Kurdan bêtir ji ber ku pişta wan xurtir e belkî dengê wan pirtir derdikeve. Warê ew ê de pevçûn û evekî çêbûn li derdora Şamê û piştî wî nabencî çêbûn, lihevhatinekî çêbû. Di wî warê de jî wana çekê xwe yê giran teslîmê hikûmetê kirin lê lihevhatinekî nava xwe de çêkirin. Durzî heya niha daxwazê xwe bi zelalî û eşkera dibêjin em Dewletekî îslamî ew ê li Şamê naxwazin em qebûl nakin. Hikûmeta xwe hê jî em napejirînin. Em dixwazin Sûriyekî federal be. Yanî mafên pêkhateya pêk were. Û dewletên navnetewî jî bi rastî bi piştgîriya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bandorekî gelek mezin bi Fransa û û Amerîka û ew ê re têkildar e. Di vî warî de jî hemî zorê didin Sûriyê ku mafê pêkhateyan pêk bînin di Yekîtiya Sûriyê de û ev serokê Sûriyê Ehmed Şera serdana Fransa kir. Li Fransayê de jî yanî bingehê vê ew ê yekçê jî rewşa pêkhate hebûn, rewşa îdara nû bûn û bi taybet jî rewşa Kurda bû, parastina rewşa Kurda bû. Di van wara de hankî wa kurtayî ew e kî Lê nêrînê te dixwazim hebin. Kak Baran te behsa gelek mijara kir bêguman yanî Kin kin yani bi gelemperî em jî ez jî bêjim ê bi wî rengî. Berê ez ji konferansê dest pê bikim. Bêguman konferans destkeftiyekî gelekî girîng e ji bo tevgera Kurdistanî bi gelemperî ji bo her çar perça jî. Berî wê tu yanî em giş dizanin çavê me li Rojavayê Kurdistanê bû ku li wê derê yekîtiyekî netewî Kurdistanî pêk bê û pêngavekî cidî bê avêtin ku Başûrê Kurdistanê ji vê aloziya a mejî a îdeolojî azad bibe. Bi a me dest ev destpêkek e, destpêka têkçûyîna îdeolojiya demokratîka modernîta demokratîk e, konfederal e, xweseriya demokratîk e, komara demokratîk û wekî din demokratîk de anha behsa demokratîk tiştekî din ê jî kir, ew jî dikeve ser dibe zêde dibe. Aloziyekî bi xwe li Rojavayê Kurdistanê heta niha jî didome. Kurd li wê derê bi amî çi dixwazin? Ew ya aloziyek tê de hebû. Bi vê konferansê êdî Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi dixwazin zelal û eşkere bû ji raya Kurdî, ji raya cîhanî re. Ev pêngavekî gelekî girîng e, destkeftiyekî mezin e ba me û divê Kurd vêya bikaribin biparêzin. Nehêlin ku bi awayekî îdeolojî, bi awayekî utopîk evan daxwazên ku Kurda li ser yekîtiyekî netewî pêk anîne têkevin nava aloziyekê û têk herin. Çênabe. Divê Kurd vêya biparêzin û ez bawer im yanî ev ne tenê bi destê Kurda bû, daxwazên Kurda jî nebû. Heger hêza navnetewî nebaya ew tu carî ev hêzên ku utopîk li mesela mêze dikin û rojavayên Kurdistanê wek civat aloz kiribûn, ew ê bi hêzên Kurdistanî re bi awayekî wek berfireh ew ê pêwendî danenînaya û wê hevkariyekî, yekîtiyekî cidî jî pêk nehataya. Çunkî tecrübê wê hebû, berî wê bi ji 10 sala zêdetir ku gelek peyman pêk hatin, yek ji wana jî bi cî nebûn. Lê vê derfeta gelekî girîng e ba me. Ne ku herin hema bi şamêr rûnî kin û vê meselê çareser bikin. Ev wê hînê evî hevîra wê gelek av bikişîne. Divê merivêya sebra Kurda hebe. Divê Kurd xwe bikaribin ragirin, yekîtiya xwe biparêzin û ji van daxwazên xwe paş de gav navêjin. A herî girîng ev e. Yanî îro li Rojhilata Naverast pêvajoyekî dest pê kiriye ku yanî berjewendiyên Kurda û berjewendiyên hêzên navnetewî bi awayekî bi hev re guncav bûn. A belkî bi her awayî wê nebe, lê pêvajoyekî dest pê kiriye ku li Rojavayê Kurdistanê Kurd wê bikaribin bi vê derfetê karibin mafê xwe ê netewî bi dest bixin. Bi a min wê Sûrî, desthilatdariya Sûrî wê îro wê dij be, wê Tirkî dij be, wê Îran dij be, heta wê Iraq dij be, heta di nava Kurda, di nava PKK de wê bi gelek însan, gelek ê desthilatdarê wan jî wê dijî vê pêvajoyê derkevin ku ji niha de deng tên, mere dibînin yanî. Wana îflasa vê îdeolojiya utopîk nikarin qebûl bikin li xwe. Bi a min vêya îflaseke, destpêka îflasê yî vêya. Divê Kurd vêya bibînin, divê hêzên welatperwer ên di nava PKK de Kurdên welatperwer vê pêvajoyê bibînin. Divê êdî li xwe verqilin. Mixabin yanî. Ew hêz ne îdeolojiya utopîk gelekî bandorekî neyênî li ser Kurda kiriye, divê Kurd karibin xwe ji vêya paqij bikin. Lê ev bi destê hêzên Kurdistanî ve girêdayî ye. Heger ew xwe organîze bikin, xebatekî cidî bikin wê bikaribin yanî. Çunkî tabanên ê ê pkk Kurdên welatperwer, Kurdên neteweperwer ê dilsoz bi hezaran in. Yanî divê meriv vêya bizanibe pkk wexta em behs dikin bes serokatiya wê ye. Ew kesên serokatiya pkk dikin ew pkk in. Vanê din ê Kurdên welatperwer in, canfîdan in, qehreman in divê em vêya bibînin. Em wana peywendiyê me bi wan re hebe. Em destê xwe bidin wan. Ha, pirsgirêka me em bûyeran dereng dişopînin. Yanî reaksiyonên me wek netewa Kurd, wek miletê Kurd dereng e. Em li dû bûyeran dimeşin. Yanî beriya bûyera em nikarin însiyatîfê bistînin, ev kêmasiya me ya gelemperî ye. Wextê me temam bû, saeta me bi dawî hat. Bêguman rewş hinkî Yanî li gorî navneteweyî bûyerên rojhilat hene, gelo pêşeroja wî çawa be rojevê de ye. Li Başûrê Kurdistanê pêngavên hikûmet çêkirinê, hilbijartinên nû hene di rojevê de ye. Navneteweyî gelek pirsgirêkên rojevê hene wek şerê Hindistanê û Pakistanê û mesela Ukraynayê û lihevhatina wan e û ew ê. Evana hemê rojevê ew ê ne lê wextê me bi dawî hat. Spas bo beşdariya te jî kekê Necî. Spas, gelek spas. Ez bes li ser başûr du kelîma bêjim em bigirin. Kerem ew bike em bernama xwe bigirin. Baş kek, baş spas. Başûrê Kurdistanê Yekîtiya Başûrê Kurdistanê, Yekîtiya Hêzên Başûrê Kurdistanê bingeha esasî ye ji bo tevaya Kurdistanê. Lê mixabin heta niha hêzên Başûrê Kurdistanê bersîvekî cidî ya pêvejoya ne Başûrê Kurdistanê û ne a Kurdistanê û ne a Rojhilata Naverast gişî jî bersîva vê pêvejoyê nadin. Yanî eveya mixabin divê Kurd vêya bînin ziman. Divê Kurd alîkarî bin. Tamam, bi rexnê xwe, bi pêşniyarê xwe, bi hevkariya xwe, bi her awayî divê alîkar bin ji Başûrê Kurdistanê re û bikaribin hikûmetekî cidî çêkin, parlamento têxin, têx têxin yanî bi kar bînin. Parlamento bi a me li Başûrê Kurdistanê divê hêza a biryardêr a sereke be. Heger ew nebe, vanê dinê giş fasafîson in. Yanî wê partî hebin, wê hikûmet çê bibin, wê nizanim hêzên cuda hebin. Evara giş tiştê cuda nin. Lê divê Kurd li Başûrê Kurdistanê yekîtiya xwe pêk bînin, hikûmetekê ava bikin, parlamento bibe esas û pêşmerge bikin yek. Eyb e, şerm e divê ji bo Başûrê Kurdistanê ku îro du hêzên cuda henin, ku du hikûmetên cuda henin, ku du herêmên cuda henin, ku du helwestên cuda henin. Pir eyb e, pir şerm e ji bo Kurda. Ev 35 sal e ev herêm hatiye azadkirin, mixabin Kurda li vê derê gelek tiştê baş jî kirine, ez nabêjim yanî. Lê di van vê çerçewa ku ez behs dikim mixabin bersîvekî cidî nedane pêvejoyê. Baş e. Gelê temaşevanên birûmet îro jî em hatin dawiya bernama xwe bi xêr û xweşî bimînin heya heftekî dî bi bernameyên germ ve bi rojevên germ ve em ê hefta pêşiya me dîsa bi hevdû re bin bi xêr û xweşî bimînin. Spas ji bo hemû temaşevanan.